Temaşevanên hêja dema we xweş be di bernameya gava sêyemîn de careke din em bi hev re ne. Mijara me ya îro dîsa çend kurteçîrokên kurdî ne. Pengek ji kurteçîrokan pirtûka Mehmûd Eko ji bo danûstendina li ser berhemên wî ji bo guftûgoya li ser van çîrokan jî li Vê derê nivîskarê Kurd Mehmûd Eko amade bi xêrê hatî Mehmûd. Zor spas. Mijara me îro ji xwe em ê bi giranî li ser berhemê te di warê çîrokê bisekin lê destpêkê ji ber cara yekem em dixwazin hinekî em vegerin bi paş de Mehmûd Eko kî ye ji ku derê hatiye û em ê hinekî li ser mesela têkiliya te bi zimanê Kurdî jî yanî bisekinin. Pêşî de dixwazim spasiya te ya taybetî bikim û spasiya Mezopotamya jî bikim ku ev derfeta hanê bi rastî ji mir derket. Ez gelekî kêfxweş im ku ez îro mêvanê te im. Herwiha min jî berî nûka jî min dixwest ku ez nerînê xwe, bîr û baweriyê xwe bigihînim gelê Kurd bi rengekî giştî. Mehmûdê Eko 21 meha siya 1965 li gundekî li nêzîkî Tobê Hisiça hatime jiyanê. Min xwendina xwe ya seretî a hetanî sefê şeşa li Qamişlê qedandî. Piştî wêna min hetanî niha min dernexist. Mixabin ez di ziman de hinekî ê erebî de qels bûm û hin ji ber egerên iqtisadî jî bêjin ekonomîk ji ber wan egera min xwendina xwe berdewam nekir. Lê min dest pê kir di destpêka xwendina zimanê Kurdî de di no di 82a siya di wan çaxa partî partiya Karkera Partiya Şexîlê hebûn kursê zimanê Kurdî çêdikirin di wê demê di hevalê Nezîr hebû. Xwe kursê zimanê Kurdî bi awayekî dizî dihatin çêkirin. Ne berê helbet Helîm yanî tu jî zanî rejîma Sûrî ew jî ne kêmî van rejîmên di bûn di meseleyê Kurdî de. Yani her wana jî zimanê Kurdî qedexe dikir, pirtûkê Kurdî qedexe bûn yanî evêna rolek gelekî mezin di perwerdekirina Ev nifşê ku ez jê me û tu jî ez guman dikim ev nifşê me ku tên gime xwe da dora ziman tiştekî gelekî baş bû gime ev gava hanê ne li gor hesabê rejîma Sûrî te dî ew navî çi bû bûrîn vir biçik bîranîna min hebekî divê ez dawî divegerim Mihemed Talib Hîlal wextê ku ew wê nivîsandina xwe dinivîsî jî dibêje ku ya baş ew e ku em miletê Kurd ji dibistana veqetînin û em wan ji ber hevdû bixînin. Ev yeka wana ez dibêjim meşkenand, me xwend tevî ku zimanê dagirkerê jî lê me bi zimanê wana dîsa xwend û em hatin. Têkiliya te bi zimanê Kurdî re yanî bi awayekî li malê bi awayekî şexsî te dest pê kir û yanî ji kengî di te dest bi nivîsandina Kurdî kir yanî çend sal çêbûn? Destpêkê di di 84a de min dest pê kir helbest nivîsandî û ji hingê ve ez bi Kurdî bi xwendin û nivîsandin tiştê xwe heme ez bi Kurdî dixwînim û dinivîsim. Ez bawer dikim pir berhem jî di kovarên Kurdî yê ku Rojavayê Kurdistanê ya ji wan de re derdiketin. Berhemên te jî li wê derê derdiketin berî ku ev pirtûk çap bibe. Belê belê gelekî ev di zanîn de, di buhar de, di gulistan de têkiliya min bi Cîhana a wêjeyî de yanî min xwest ez fêrî zimanê xwe bim û ev ê na jî yanî wekû dibêjin dijatiyek neqeba min û ziman diçêbû ji ber ku mamostayê ku ez em fêr dikirin ji ber ku me nizanîbû zimanê erebî em zarok in hînakê 5-6 salîn em tên dibistanekê û ew dixwazin carna jê bi zorê me fêrî zimanekî bikin. Ew kesê got wîna bi zorê fêrî zimanekî bike ez guman dikim wê tiştin ne durist di perwerdekirina wî jî helbet derkevin. Divê na di êmê hinekî tadil me hat. Hezkirina min ji zimanê Kurdî re bêhtir bû ji zimanê dagirker. Ez wilo wekû zarok nava xwe dihest bûm. Ev jî. Wextê ku mero zarok bi belkî mero nikare bi bêjê yan jî kes tune bi mero jêr bêjê wek ziman jî qedexe yê di welat de em dibihîzin yanî Kurd tên girtin dikevin zindana neştexilin Kurdistan yani ev van tiştê hanê di nava min de ji zaroktî de cihê xwe vedan û hêdî hêdî min derxistin ser Ma gelo qedexekirin bêtir mero li zimanê dayikê germ nake yanî ev jî aliyek ji aliyê qedexekirinê ku dihêli bêtir Hezkirina mirov ji zimanê mirovî dêr xurtir bibe. Helbet. Tiştê ku ez bêhtir dehf dam ku ez xwe bi ziman mijûl bikim, ev qedexkirin bû jî. Yani qedexkirin bi xwe jî beşek ji pêşketina min î di ziman de. Ana wextê ku em vegerin di helbestê ku min di 84 a 50 de nivîsandin yan heta jî çîroka ku di goristan dizanîn di notosisya de bela bûyî, Cudabûnek gelekî mezin di navbena wa qonaxa de heye. Ew salên ku beriya wê ne û piştî wê ne hêdî di mirov xwe pêş dixîne. Medya jî pêş diketî. Tedî mirov dikarin weka babetên pirtûkê ku li Rojavayê Kurdistanê yan Rohilat yan Başûr Bakur mirov dikare di riya înternetê wana re têkiliyan bike û mirov bixwîne. Belê çend salê te li derve çêbûn yanî di kengî derket derveyî welat? Dervê welat ev ket sala 70 de. Belê pirsa min jî li ser kêmbûna berhemên çapkirî yên te. Yani te got salê 85 û piştî jî heft sal li derveyî welat heta niha bawer dikim pirtûka te ya pengek ji kurteçîrokan ev pirtûk heta niha tenê hatî çapkirin. Kêmbûna berhemên çapkirî yên te ji bo çi bû? Sedem çi ne? Sebebê wê na yan jî egerê wê ê serekî pere ne. Ekonomîkê. Min not û şeşa not û hefta de jî her min pêşkêş kirî Partiya Yekîtî ez nêzîkî wana bûm dostên bûm min ji bo wana got ez berhemê min hene pirtûkê min hene û her kovarê wa ji bo min çap dikin yanî min got ez dixwazim diyarî pirtûkê bidim we da hûn karin birkî pişik pere jê qezinc bikin alîkariya we ji bo alîkariyê ji bo partiyê jî. Mixabin gotin çap bik û em ê alî te bikin ji bo belakirinê. Piştî ku me çap kir û me anî bo wana yanî tu zanî rewşa wêje û çanda kurdî giş yanî min dixwest ez piçek li ser vê xalî hekî fire jî bikim bi rastî. Kerem bik. Spas. Merê çawa bê nifşa xwedî bike û ti bengeha min hînek em jêr dananî. Yani ez nerîna min ev ê min her wiha çîrokê xwe ê piştî ku pirtûk çap bûyî karbidestê yê li ser rewşa kesên biyanî di Sûrî de Hemîdo çîrokek ew jî li ser rewşa penabera penaberê me ku em ji welat mecbûr dibin derdikevin û tên van dera min babetê xwe ez hêdî hêdî dixwazim li ser baş rawestim. Ji aliyê ziman de ez xwe dibînim berpirsiyarek di civakê de wextê ku ez xwe hember vî tiştê hanê dibînim gerek ez rexne bikim. Yani ew rexne hanê heger partiyek bê yan mirovek bê yan jî babetek bê nivîskar di nerîna min de gerek gavê xwe Li ser realistê bavêje, li ser tiştekî rast bavêje erdê. Em ê çawa bên nifşa xwedî bikin û kovarek me ya berdewame sêmehane tune ye. Yani her wek ji bo vê nimûnehanê min li ser Hecilname nivîsandî kovara ku Mihemed Afîf Husenî derdixîne li Swêdê zimanê Erebî. Min di wir de jî min nivîsand wextê ku ez bixwazim Nivîskarekî Kurd bixwînim û haya min jî hebe ka nerîn û bîr û baweriyê wî na çawan e. Ji ber wekû nivîskarek mirov jî dizane ku ev bîr û baweriyê mirov wek hevîrtirş dikevin hundirê milet de. Yanî dikevin mejiyê xelkê de, xelk tê de diramin. Hetanî kîja qonaxê mirov dikare cihê xwe di nav miletê xwe de bigire. Ji ber ez pêşî divê di nav miletê xwe de bibim nivîskar û dû re ez derkevim mesela herêmî cîhanî wana de. Em dibînin ku rewşa çandî û wêjeya kurdî di rê gelekî teng de û asê de derbas dibe. Wextê ku ez nerîna xwe didim xuyakirin di aliyê di de dijatî tê fêmkirin. Û ev tiştekî gelekî ne baş e ku em dikevîne nexasim nivîskarê me yanî. Û bi rastî di vir de min dixwest wekû di destpêkê de jî ez lêborînkê ji mamoste Nîzar Agirî bistînim. Wextê ew babeta wî li ser mamoste Celadet Bedirxan derket, yanî gelek jî ez belkî ne pê re bim, lê wextê ku rexne bê kirin, gerek pêşiyê me ro rexnê nebûye nerîna ku te dijî min nivîsandî ji ber giz Mehmûdê Eko me. Wextê ku babeta min çîroka min goristan bi ya çend çirûsk bi yan zanim kîjan bi. Wextê nikare bi xwe bigînî millet. Ti gunhê millet vê meselê ditinî fezin guneh gunhê min e. Belê ev jî me dajo ber rewşa rexnekirina Kurdî. Em ê hinekî ser pirtûka te rawestin. Belê. Di pirtûk di sala not û nihan de derketiye. Te du nav lê kirin yanî pengek ji kurteçîrokan li aliyê din jî çend çirûsk. Çirûsk. Belê. Helîm Cirat nexweşî. Ez na pirsekê ez dixwazim bikim destpêkê. Yanî çima du nav te lê kirine ji ber ku neh sernivîs in. Belê rast. Û di wan ser neh sernivîsa de mirov nikare hemû nav lê bike çîrok. Ez dixwazim hinekî destpêkê ez nas bikim çima du nav. Ji ber wê jî me navê wê kirî çend çirûsk. Ji ber ku ne hemû çîrok in. Pexşane tê de hene, tekst tê de hene. Navek tenê ew navê wê çend çirûsk e. Ew pengek ji kurte çîrokan nizanim belkî wilo fantazîk be ne zêdetir yanî ti pêwendiya pengek ji kurte çîrok ji bo bê naskirin hinekî ka çi tindirê wê de berî ku yek bixwîne. Yani carna jê ew navnîşana pirtûkê xwe jî xwe difiroşe. Gotinek Marquez jî gelekî bi navûdeng heye. Wextê ku ew pirtûka xwe ya sed sal ji tenêtiyê ji tenêtiyê bi zimanê Elmanî daxistibû, pirtûk nehat firotin. Marquez ma ma behitî û çilo kitêba wî neyê firotin. Ji ber di di welatê Rojava de mesela tenêbûnê meselekî gelekî Jê dibêjin bi Elmanî sensîbl yanî gelekî hesas e, gelekî qîmetê wê nehayê. Xelk neverîbû nêzîka pirtûka nêzîkî pirtûka wî nav bibin. Dibêje pirtûk navnîşan carna jê pirtûkê xwe jî bela dike û difiroje. Min jî ev nerîna hanê wilo min dît çend çirûsk li gor fantazî ka çirûsk çawan û ronahiya wê na min jî wekû Temaşevanekî ku haya min baş ji agahdariyê wêje û çandê heye û a cîhanî bi rengekî giştî jî ji bilî a kurdî haya min ji a cîhanî jî heye. Min dî ku ez hinek tiştna li nav hev bixînim bi rastî. Ez hinek sînora bişkînim. Bi çawa yekî nîgarkêş carna jê sînorê ji tabloya xwe re nabîne. Ez jî carna jî sînor di navbera çîrok û tekst û helbestê de nabînim. Belê ji xwe bêtir jî mijara me ji bo pirtûka te ez bawer dikim wê ev be. Mesela çend çirûsk mebesta te jê ku ev çîrok yan jî ev deqên ku di bin navê çend çirûsk de ew ne çîrok in mirov dikare wilo bêje? Na. Yanî mebesta te jê ew e. Ew şeş di bin wê re şeş sernivîs hene. Mirov dikare bêje ew çend çirûsk in ne çîrok in. Na ew hinek ji wana çîrokê kinin. Belê. Yani ew çîroka Gulistan çîrok e. Ne ser her sî çîrokê jor ez dibêjim, ser şeş çîrokê jêr. Şeş çîrokê jêr. Ê got bin navê çend çîrok. Rast, xebera te yî. Ê binya navê çend çîrok derbas dibe ewana ne çîrok in. Ewana bexşane ne tekstin hestê min ez daxînim ser kaxezê bîr û bawerî nerînên min in û dibêje fantaziya min ez dixwazim daxînim Di bin vî navê çend çîrok andin. Belê li vê derê yanî te rê li ber me girt wextê ku ne çîrok bin em ê qala hersî çîrokê din bikin. Yê goristan û kîjan ez bûm û çend û ez jî rojekê evîndar bûm. Evîndar bûm. Yanî tiştê ku bala min kişand ji ber ku belkî te bi helbestê dest bi nivîsandinê kiribû, bandor û tesîra helbestê ya giran li ser bi taybetî jî herdu çîrokên ez jî rojekê evîndar bûm û goristan. Yanî ew sînorê di navbera helbest û çîrokê de li ba te, li ku derê çîrok diqede helbest dest pê dike, li ku derê helbest diqede çîrok dest pê dike, ew sînor çawa ne li ba te? Tu jî zanî destpêka nivîskarê Kurd bi rengekî giştî vir kî dikaribim bêjim vêna bi helbestê dest pê kirine. Ji ber helbest hesaniyek di avakirina wêna de heye. Yani carna jî ew hesanî bi xwe jî hunermendiyek jêr divê. Yani ew hesanî bû xwe ne nehema mirov rajê pênûsê û çend gotina binivîse. Ez jî wek van kesê di kêfa min ji helbestê re hat, min helbest nivîsand pêşî û hêdî hêdî min tê re derxist ku ez dikarim derbasî hundirê çîrokê bim. Ev jî bi rastî ez spasiya mamoste Ferhadê Çelebî dikim. Ewî bi rastî gelek alîkarî di destpêka salê notî de da me meselê xwendinê û gramatîk û ew natizane. Yani em ti enstîtûtê me li wê derê tune bûn ku em baş fêrî ziman jî bibin. Em ne ji akademiyata hatin ji sefê yekê hetanî duwazden zanim çawa em fêrî ziman bibin. Min wilo têr derxist û bi alîkariya hin dostên dijî ku çîrok li ba min xurttir dibe ji helbestê lê kirasekî helbestî li ser dimîne. Û bi rastî ev kirasê helbestî kêfa min jê re hat. Li baweriya te di carna ev kirasê helbestiyê te nav lê kir zirarê nagîne çîrokê? Ne di hemû devera de. Yanî ez dikarim mesela mînakekê bêjim bi taybetî jî ew hevpeyvîn diyalogên ku çîroka te de ve çîroka destpêkê. Carna mirov dihise ew hevpeyvînê ku hene yanî ji çîrokê bêtir ji diyalogê ku di nav kesan de çêdibin bêtir yanî helbest e yan jî bi awayekî helbestî hatî nivîsandin. Ez dikarim wek mînak mesela yek ji diyaloga bixwînim jî rûpelê dehan bela ev roj şahî û ev xweşî bibin nameya destpêka evîneke negihiştî bila bibin gulokên berfê û di nava me de şûnek bin. Her wiha ev diyalogên hanê bi vî awayê helbestî di hundir çîrokê de. Yanî di baweriya min di dema ku çîrok wek cureyekî pexşanê dema ku bi van diyalogên helbestî tê dagirtin, çîrokê dajo ber bi zihniyetê ve bêtir ku nêzîkî yanî jiyanê bibe. Tu çawa dibînî vê meselê? Di bin nerîna te rast be Helîm yanî wextê ku ez têm çîrokê ava dikim ez pêşî ziman datînim ber çavê xwe ji ber em miletê Kurd zimanê me zimanekî gelekî dolmend e kultura me folklorê me gelekî dolmend e gelek gotinê me ku nema bi kar tên ji ji ber ku em perçe bûne ji hevdu ev her çar perçe Kurdistanê em bêjin ki Îranê bi ya Erebî yan Tirkî yan Farisî bi her sê ziman jî dikevin hundirê ziman de ziman xera dike carna jî. Wextê ez çîrokê ava dikim destpêkê ez ziman dixwazim biparêzim û gotina Kurdî a xweş hilbijêrim. Yani carna jî ez dixwazim ew rengê helbestî li ser bi da ez guhê ji ber eger em vegerin dema cegerxwîn jî Candost gotinek xweş got ku cegerxwîn nûçebêj bû jî di gelek devera de. Nûçegihan. Nûçegihan jî yan jî em karin bêjin. Guhê Kurdî guhekî muzîkî ye. Yani aneka wextek ez helbestekê cegerxwîn ji mirovekî Kurd re bixwînim em bêjin îro ciwanî pişta xwe da min porêm spî bû pîrî giha min bi guhê wî pir xweş tê. Guhekî muzîkî li ser e, di riya guh re belkî mirov karibe tesîra xwe li mejî jî bike. Baş mebesta te ji nivîsandina çîrokê, razîkirina guh û hestê Kurdan yan jî avakirina çîrokek bilind e? Avakirina çîrokek bilind, avakirina nerînek bilind di mejiyê mirov de di riya guhê wî na û di riya çavê wî. Ji ber ba min gotin ne bes gotin tenê ye, gotin e yanî deng e û reng e û hest e. Wextê ku mirov her sê karibe bigihîne ew kesê beramber yan anka wextê ku em bi temaşevana re bidû bistînin wextê ku mirov dizane ji aliyê dî ji vê kemîra hanê mirov hene ew mirovana jî xwedî hestin helbet ev hest ev gotinê ku em dibêjin ew gotina gerek wextê ku ez bêjim dar Gerek wêneya darê di mejiyê wî nihanê de pêk bê. Ez dixwazim vî hestê hanê digel muzîkê re jî di riya diyaloga di navbera kesan de ava bikim. Ev ez dixwazim vî rengê hanê ava bikim û ev jî hînakê yanî di ez belkî hînakê destpêkê de bim. Li gor dîtina te helbest ev awayê helbestî dibe alîkar ji bo avakirina çîrokeke bilind, ne got dibe bar jê re. Belê. Êm ez dibînim dibe alîkar jê re. Baş e. Dema ku ev mesele çîrokê ber bi zihniyetê dibajo hinekî yanî baweriya xwendevan yan jî bi wê çîrokê û bi rastiya wê çîrokê hinekî qels nabe. Yani ez mînakek din karim bêjim. Ev zane ji kerema te li vê derê dimîne ser wî kesê xwendevan. Yani ana wextê ez ê bêm Cegerxwîn bixwînim yan jî ez ê bêm Tengezarê Marînî bixwînim, ez ê bêm Silêman Elî bixwînim. Tedî her nivîskarek stîlekî wî yê taybetî heye, zimanekî wî yê taybetî heye. Ez ê çawa karibim gotinê bigihînim te? Divê ez kar divê wextê ez biramim ku ez niviştina nû biçînim yan jî gotinên gotinê Kurdî ku ez karibim dîsa vejînim divê ez di rêna re derbas bêmê ku hînakê kesek derbas nebû bi tê de. Ji ber wextê ez bixwazim helbestê tenê binivîsim min pir helbest jî nivîsandin di vê demê dawî de yanî nexasim. Yani ez dibînim ziman bengeha herî giring di jiyana mirovantiyê de. Nexasim ku mirov bi rengekî zanistî li meseleyên nivîsandinê vegere. Yani ku em vegerin. Meseleyê Yewnanî ya di nivîsandinê de. Hemû tişta wan hatiye nivîsandin. Wek nimûnekê yekî Yewnanîkî nivîskarek heye navîna Tacitus di sala 120 berî zayîna Hezretê Îsa de ye. Wextê ku mihacirî ji Ewropa dest pê dike dirib aliyê Derya Reş wana dû bi aliyê Yewnanê de ew gişî dinivîse. Ev nivîsandina hanê wî jî bi rengekî helbestî, ne bi rengekî helbestî, bi rengekî wilo ew kirasê helbestî li ser heye. Wextê ku tê û behsa avê dike, behsa dara dike, behsa giya dike, navê kulîlka dibêje. Yanî ez dixwazim hêdî hêdî an kizan bi te xweşik pirtûk xwendibe, navê gula ê kulîlka ê tişt mişta ez dixwazim van nava vejînim ji nevre. Ez dixwazim vî rengê hanê pêk bînim. Ji ber vê ez dibînim ziman gelekî pêwîst e ku li ser bê rawestandin berî her tiştî, berî afirandinê. Baş e, berî afirandinê bide. Parastina ziman gelek riyê wê yê din hene. Yanî di riya ferhenga rê mirov dikare zimanê xwe hinekî biparêze. Yanî riyê parastina ziman gelek in. Baweriya min di ji bo nivîsandina çîrokê afirandin yekem e. Yanî dikeve dereca yekem di berî ziman. Heger parastina ziman bi çima mirov ferhengekê kurdî kurdî baş çêne bike. Ez ne diparêzim. Ez dixwazim bi pêş dijî bibim. Yani ez ji ber ez ne mirovekî zimanzan im ku ez bêm di warê ziman de bixebitim û ez bêm ferhengekê kurdî bi kurdî çêkim yan jî kurdî erebî ya divê kurdî bi kurdî be helbet û zaravayê kurdî giştika tê de bicivînim. Ev divê akademî hebin. Divê Enstîtûtê Kurdî hebin tê de û wek dibêje rayek Kurdî ya giştî li ser vê mesela hanî hebe. Lê tu ne bi min re yî pirsa çîrokê ya edebiyatê berî pirsa ziman pirsa afirandinê ye. Ê rast helbet. Ji zimanê afirandinê çi ye? Tu bi çi zimanî diafirîne? Yani ka em bêjin Selîm Berekat bi erebî dinivîsine. Gelek belkî dijî vê nerîna hanê bin em bêjin nivîskarkî Kurd e. Lê nivîskarkî Kurd e, bi hesteke Kurdî dinivîse. Ana wextê ku ez aciz bim gelekî, ez bi zimanê Kurdî xebera didim. Yani wextê gelekî nava xwe acim biqeherim biqeherim ez ê Kurdî xebera bidim. Ew hesta ku hişt ev gotina hanê derkeve. Ev mebesta min giş çi yê di vir de? Divê ziman tê dibê xebitandin di guhê mirov de, di guhê mirovê Kurd de wextê çi nav bê gotin cihê xwe tê de bigire û ev afirandina hanê jî yanî dikarim nimûnekê biçûçik ji te re bînim ev çend çirûsk tekstê wena giti bixwîne gelek gotinên avakirî yanî nerînên avakirî ji bo ji bo pêşxistina nerînek xweşik ji bo ku nifşê tê kare bi sûdakî jê bibîne. Enak em vegerin gelek belkî dibêjin dibê helbestê Ehmedê Xanê gelek Erebî di nav de ye yan jî Farisî di nav de ye. Nizam belkî di nerîna min de Ehmedê Xanê tişkî gelkî baş kirî ew gotinê Erebî Kurd kirine. Yani gelek hen anaka dibê ev gotin Erebî ez nanivîsim. Baş çima tu nanivîsim? Mane tu li welatekî dimînî deh sal tu dibê mafê vî welatê hanê bidim ez yekî li vî welatî dijîm mafê min heye ku ez bim hevwelatiyê we. Belê em ji bo hinekî em mijara xwe dûr neçin em ê vegerin ser çîrokê û pirsek min li ser çîroka goristan heye. Ew jî destdirêjbûna yan jî destdirêjkirina nivîskar bi xwe ye. Me got yek ji Em li sinekê ser mesela helbestê sekinîn tesîra wê li ser çîrokê ya di dua jî di çîroka Goristan Spê Hisiyam carna ev diyalog û hevpeyvînên di hundir çîrokê de dîtin û ramanên nivîskar bi xwe ne bêtir go ji hundir çîrokê ew dîtin û raman derkevin. Ez dikarim mînakekê bêjim ji bo hinekî bê xuyanîkirin. Ve dibê çi el mam ev wek diyalog wek axaftin hatiye. Goristan dibêje Keleh û kêl dibêjin, ezman bi payebûna xwe dibêje, zar û zimanê ku ez û tu pê diaxivin dibêje ez kurd im. Yanî ev ez pê hesiyam ev hestê neteweyî, hestê nivîskar bi xwe ye, derbas bûyî hundirê çîrokê ne got ji hundir çîrokê bi xwe ev hest û dîtin derketine. Yani tu dibe di vir de zorga bûyî yanî yan jî bi zorê derbasî hundirê wê nabûyî ev. Belê. Nerîna te wilo ye. Ez ne vê nerînerim helbet. Her yek jî dibêje di nerîna xwe de azad û serbest e yani. Ez dibînim avakirina çîrokê Nivîskar ew dibe xwedayê vê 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 çîroka hanê jiyanekê. Hestin tu hemî diafirînî. Tu çi dixwazî tu karî daxînî hundirê wêna. Di vê fantaziya xwe de jiyana te ya realîst heye û jiyana te jî a fantazî ku tu ji xwe re çê dike heye. Ji ber ku em Kurd demek gelekî dirêj de em bindest in û ev hesta bindestiyê, ev hesta dîlîtiyê di nava me de gelekî em êşandin. Yani wextê em bin psîkologiya mirovê Kurd vekir li ba xwe deynin, em ê gelek tiştê ecêb tê de bibînin. Ez têm di vê nerîna han ez bijim hestekî gelekî normal xwe ber derbasî hundirê çîrokê bûye. Ez vê nerînê min dibînim. Baş e dema ku wiha bi yanî yanî wek xwendevanekî ez vê dîtinê ji xwe dibêjim. Dema ku wiha bi mesela ez dibînim gelek devera de ev hestê neteweyî bi giraniya wî bi giranî derbasî hundirê çîrokê bûye û bûye bar li ser li ser avahiya çîrokê. Û taybetî jî dawiyê mesele çi pêwîst e helbestek Hamd Bedirxan di dawiya vê çîrokê de wek mînak yanî cî bigire. Ser çîroka Goristan ez dibêjim. Çîroka Goristan taybetiyek ew ê li ba min heye bi rastî. Li vir divê ez bêjim jî çîroka yekê ku min nivîsandî, çîroka yekê ku dizanî di bela bûye, destpêka min ê çîrokê bû. Belê kîja salê belav bû cara yekem? Nod û de. Belê. Belê ev nod û de cara yekem dizanî dihat belavkirin. Dibe ku Tiştin ji ber hînekê min bûyî çavê rexneyî lê ne nexwendî û mixabin ev jî kêmayîk me me gişaye yani ev kesê ku xwe didin ber wêje û çandê ji ber ku rexne tune ye yani wextê ku sê sal pirtûkek derkeve û li ser neyê nivîsandin li ser neyê rawestandin û kêmî yani baş û xerabiyê wina ji hevdu neyên cudakirin helbet ew nivîskarê hanê ji ber kî nikare bi zû bi zû bi pêş bikeve û ji şaşitiyê xwe fêm bike û divê nade rexne ew ya ku wêje hildide û daxînî jî. û ev tişt li ba me tune. Yani ne bes kitêba Mehmûdê Eko tenê belkî kitêbê gelek camê ra jî dadikevin. Belkî dibêjin belkî ji wana ê tê jî yan jî ê candost zanim ê tengeza. Em nayên Ranajin wêje wekû wêje. Ez ê rajim pirtûka Mehmûdê Eko, îşê Mehmûdê Eko tune ye, la yekê ji kû de hatiye tiştên pê tune ye. Heger Mehmûdê Eko babeta wî na xurt be, ez ê pesnê wî na bidim. Heger babeta wî na qels be, na bera qelema xwe dên, her mala xwe rûnê û karekî bike. Ev mêrxasiya hanê, yan jî ev mêrxasiya ku bi mejî ve girêdayî helbet ez mebesta min jî ev e. Yani mêranîkê ji alîkî de ez bêjim Helîm ev çîroka te qels ya birê min nexweş e ev hanê. Ev tişta ya li ba me tinê li cem me gelekî em di rûyê hevdû de xweş dikin û di pişt hevdû de em dev davêjin hevdû. Ez nabê bi rengekî giştî ne bi rengekî giştî li vê dirê bi rastî Navbera not û sisiya hetanî aneka guhertinên gelekî mezin di jiyana min bi xwe de çêbûne û di jiyana min ya hunerî de jî çêbûye. Ev ez dikarim vê nav kurtî bêjim. Lê çîroka a kîjan ez bûm yê çû yan nizanim sedem çi bû. Yani yek ji çîrokên ku kêfa min jê re hat ev çîrok bû. Ev çîrok jî kovarek berî demekê kin Ket destê min bi navê Pênûs. Eynî çîrokê tê de hatibû weşandin. Ez jî hinekî şaş mam. Yanî di navbera vê pirtûkê ku sala not û nihan derketiye û vê kovarê di sê sal hene. Ev çîrok di vê pirtûkê derket, di vê kovara niha jî derket. Yanî gelo sedem çi ye? Ji kêmbûna nivîsandina berhemên nû ye yan jî guhertinên nû di vê çîrokê de peyda bûne? Mesele çi bû? Na, em ez ji not û siya di Dişînim ji gelek kovarê Kurd bi taybetî ê Rojavayê Kurdistanê. Min xwest roz piçekî ronahiyê bidim ser vê çîroka kîjan ez bûm. Wextê ku mirov carna jê mecbûr dibe ji welatê xwe derdikeve, ew mihacirî, mirov dire welatekî din, miletekî nihe, ezmanekî nihe, hemû tişt te re nihe. Û ew kesê ku bi xweristê ve girêdayî, bi daravê, bi şînkayî, bi baranê, bi ewravê, yanî cema Qamişlo wextê ku piçikî dinya dibû ew me goy baran bê bêhna erdê derdiket. Ew bêhna hanê bi me gelkî xweş dihat. Wextê em hatin Ewropa û meselê te dî penaberî, penaberî gelek belkî bêjin çiqa xweş e Ewropa gelkî xweş e me kêf kiriye. Di nerîna min de ne wilo ye yanî gelek aliyê wêna hene ê ku dikevin Cogekê di ku mirov cana digêjî warê windabûnê di biyaniyê de û ev kîjan ez bûm yekî winda bû yê li xwe digere. Li deriyê bakur rûniştî û li xwe digere. Ew kesayetiya wî ya hundir. Di navbera du tişta de dixwaze veqete cik jê wî bi alî xwe berê dikişîne, bi alî welatê dikişîne, bîranînin xwe he bavê dê yê hevalin dostê welatê bi alîkî dijî jiyanek nûjen heye. Ew jiyana nûjen jî gelek tişt te re pêwîst in, ziman ji te re pêwîst e, tu vê dikare bi xwe di vê cîhanê de îca bilivîn, jiyana xwe li vir berdewam bike. Têkilî û ma têkiliyê vê derê jî ne wek ê Kurdistanê ne. Ev ê na wextê ku min bi çavekî nêzîk li cem gelek mirovan dî û windabûna zimanê wa ê zikmakî ê dê wextê ku mirovek pênc sala yan sê sala çar sala li welatekî dimîne ew zarok fêr dibe piçikî mezin dibe nema zimanê kurdî dizane. Ew windabûna psîkologiya mirovê kurd wê çawa li xwe bigere. Ev di Belê lê belavkirina wê mesele di hundir pirtûkekê digerol ne bes bû. Yani tu durist dibîne piştî derketina pirtûkê bi sê salan dîsa di kovarekê de heman çîrok bê weşandin, eynî çîrokê bê weşandin. Helbet helbet ez şaşî yan na ez durist dibîne. Ez bînim ne şaştî ye, ez dibînim ew kesê nivîskarê ku xwe bixwaze, xwe bigîne milet, bîr û baweriyê xwe, nerînê xwe bigîne milet. Hebûna nivîskar bi xwe bi miletî wî naye, bi miletê, bi xwendevanê. Wextê ku aneka ez bixwazim ji nivîskarekî re bixwînim û her şeş meha ez babetek wîna dibînim. Yan jî her salê carkê belkî ez babetek wîna ya bixwînim ya nexwînim. Nivîskar li ser piyê wîna barekî gelekî giran heye. Gelekî giran e gerek mijûl bibe, gerek xweşik babetê xwe hilbijêre, gerek zanibe ev babeta hanê heger di vê pirtûkê derket, yani ev pirtûk nêzîkî 500 hejmarî me çap kiribû. Wek min destpêkê jî te dî min gotin mesela hevalê me yekîtî ku em ê bifiroşin û dûrakê nizanim çênebû. Ev pirtûk hanê giha çend kesa. Çend kesa ev pirtûk xwend. Ji ber pirtûk wextê ku bê û belav bibe nema dibe ê te. Nema dibe a te. Tişkî te tê nema. Ji ber vê min got yanî heger nivîskar tim bi berhemên nû derkeve pêşberî xwendevanan bawer dikim çêtir e ku Berhemê wî yekem bên dubarekirin di kovar û rojnameyên nû di piştî derbasbûna sê sala ya çar sala. Ez dibînim ne qelsbûneke, belê berdewamîke ji bo tiştê ku berî ana derketiye, hêdî hêdî dîsa di kovarê kurdî de bê belavkirin, cihê xwe bibîne. Wextê ku pirtûk deh heba xwend, pêncî xwend, sedî xwend em bêjin, lê wextê ku kovarek bela dibe, bêhtir xelk dixwînin. Ev mebestek min jê ye. Ne ji ber ku ez kevn bûye ez dîsa nih dikim. Na helbet. Ev nerîn li ba min tune û çîrokê piştî vêna min çîrok heft çîrokî dî li ba min hene nivîsandî ne ew jî. Min romanek nivîsandiye. Tewaw nebû hinekî rengê wê dawî ez didê me ye. Ez dixwazim dengê xwe, nerînê xwe, bîr û baweriyê xwe ne bes bi rengê kitêbê tenê bigihînim. Belê anka ez hatime Di beşekî li cem me em radyo çêdikin li bajarê me û keçek li wê derê cem me ji Kurdê me Rojavayê şano xwendiye û tiyatr ew nadilîze muzîkê dike. Em hatin ana em helbesta stranî dinivîsin. Helbesta em ê bên ser wê mijarê mijara Belê ev bû nimûne min xwest ez wilo piçik ronahiyê bikim ku tiştê kevin yani wextê mirov bê tiştê kevin vejînê ji nivre nih bike Ev ez dibînim dîsa gavek baş e. Nema ya xwe tiştekî merov tune ye, ji xênî wîn tiştek kevin pê yani hema pirtûkek wîna heye û tişkî de tune ye. Ez bêjim kesê ku haya wîna ji kovarê kurdî yan ji înternetê bi rengekî taybetî hebe, ez baş belav dikim û dinivîsim û tiştê evana wek min ji te re got yanî not û siya de not û niha de belav bûne. Belê em bên ser çend çirûsk. Yanî pirsa min ew e çima ev çend çirûsk madem te got ne çîrok in di pirtûkeke çîroka di taybetî di vê pirtûkê de cî girt. Yanî sedem çi ye? Min xwest wekû tecrûbeyekî daxînim. Yani heta nûka hatî naskirin yani ser hatî nivîsandin roman lê belkî ew xwe çîroka dirêj bû. Yani navin hene ez naxwazim belkî bêjim. Yan jî hinek hatin ji xwe çend beşê Çîroka bi hevdu vizeliqandin û kirin kitêbek bi navê romanek yan çîrokek dirêj. Min xwest ez bi navê penga çîroka yani wextê ku ez di wan teksta de jî gitibala xwe xweşik bideyê ezman heye, bûyer heye, yani ew ew tiştê ku dihêlin çîrok çêbibe li dorê peyda dibin. Yanî girêdanek di navbera çend çirûsk ku van çîrokê destpêkê de ê pirtûkê de girêdanek di nav wan de heye. Ji ber wilo di vê pirtûkê de cî girtin? Ez guman dikim e. Ez guman dikim e. Bi taybetî jî babeta çend çirûsk di vir de biskadîn jî min got Mesela me Kurda ji ber ku ev qasal em bindestin û em tiyê azadiyê û em tiyê nivîsandinê nizani yani gerek nivîskar xwe vala bike çi hebe ez ser binivîsim gerek ez binivîsim li ser gêrikê be li ser pûşekê be li ser hezkirinekê şertên hunerî û sewiya hunerî ji bîr neke. Ne li ser li ser te dimînî yani li ser li ser Mehmûdê Eko dimînî fantaziya wîna çawa kari wîna bikişînî wê çawa kari bi em bêjin li ser hawaro binivîsê li ser hedla qereçî binivîsî mesela wan nivîsandin em raştin wa silsilê qehweçî min nivîsandî yani bigurîn deverin hene deverin di jiyana mirov de derbas dibin mirov deverê tê girêdan ne bes bi mirov tenê ve yani mirov mirov deyîn alîkî herî mirov Mevdû tê girêdan lê ew girêdana di navbera te û deverê de. Yani tu bala xwe bide wana wextê ku ez dibêjim dirêkên xecokê re li hunermendekî bazdayî rast hatim. Ne, ne pêwîst ez bêjim Hemed Şêxo. Ez dixwazim wî gundê hanê, wê devera hanê. Tevî ku di zaroktiya xwe de ez çûme wê derê gelekî mala kalkê min ew jî li Hermê Hesen bûn. Ew têkilbûna te û deverê. Ew tesîra heger buhar bi ya havîn bi ew ew têkiliya hanê ez dibînim beşekî gelekî xurt navbera van teksta de û navbera çîrokê de jî heye. Û ez ez dixwazim tiştekî jî bidim ku kesê vê babetê bixwînê rahê ji gelek tişta ji xwe re bibe. Yani ez li gorî fêrbûna xwe dizanim baş ez dixwazim van tişta bigihînim te, bigihînim êdê, bigihînim êdê. Lê li gor ez dibînim, li gorî fantaziya ku ez karim çê bikim. Yani Baş li gor dîtina te kerem bik. Li ji bo çîroka destpêkê jî ez rojekê evîndar bûm. Yani kî rajê bixwîne belkî çar xetê ewil belkî kitêbê bavêjê. Helbet ji ber wê çîrokek normal li hemû derê çêbûyî û xelkê gişt ser hezkirinê nivîsan nivîsandinê û rengekî hezkirinê nemayî kesî ser nenivîsandî em bêjin di vir de ez dixwazim li ser vê hezkirina hanê ew hest heyî divê ez dixwazim wî hestî derxînim ez wî hestî bi ziman yanî hînekê em dixwaz ez dixwazim çawa ez Çîrokek evînî bixwînim ez bê hest bibim ku ev mirov mirovekî hezker e. Ji wê keçikê hez dike, ji wî welatî hez dike, ji wê darê hez dike, ji wê gulê hez dike. Ez dixwazim wê hezkirina wî na bi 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 tîpin gelekî nazik û nazdar daxînim jê re ji bo fêr bike hez ne ku kes hezkirinê nas neke, em giş hezkirinê nas dikin. Ew wilo bo nimûnekî piçûçik min ser çîroka a destpêkê xwest ez bidim. Belê yanî bicîkirina çend çirûsk di vê pirtûkê de, pirtûka çîroka de. Yanî ez dixwazim dîtina te ser vê meseleyê nas bikim. Çîrok bi xwe wek celebekî hunerî, wek cinsekî edebî tu serbixwe dibînî yan jî ew sînorên di navbera celebên edebî di cinsên edebî di çîrok, helbest, pexşan li gor dîtina te hatine rakirin ya yanî yek ji sedeman ev bû ku di vê pirtûkê de van deqan jî van tekstan jî cî girtin. Yan heta niha tu çîrokê wek celebekî hunerî serbixwe dibînî. Li ba min min sînor ji navbera wan rakirin. Destpêka goristan dijî wek berî ana me got. Ana li Ewropa jî mesela nûjeniyê her nifşek tê tiştekî diafirîne û navekî lê dike. Di Ewropa de jî ana ev postmodern çêbûyî navêna. Postmodern helbest û çîrok di nav hevdû de yî. Di nav hevdû de yan kaka em rajin Gunter Grass di gelek helbesta dinivîse, di çîrokê xwe de nivîsandinê, tu dikare carna jê Wiha jî roman. Wiha jî roman elbet. Û Zeichnen çê dike ew jî wek dibêje nîgarkêşî jî. Çawa kare vakişana xwe xwe de bicivîne. Helbet rêkê jêr dibîne di pêwendiya wa bi hevdû re. Belê. Û ez jî dixwazim vî karê hanê pêk bînim û ez dibînim pêwîst e ku ziman pêşî di bilindiyeke helbestî dilê bêne randin. Yanî çawa ziman kîja gotin tu rajê. Yani ez bi gotinê re kar dikim wek tiştekî gelekî pîroz, gelekî nazik, gelekî ciwan. Carna jî ez û gotinê nêzîkî hevdû dibin hetanî em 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 digêjin hevdû yanî gotinek. Abdurrahman Efîf xwe şehîd vir di hevpeyvînek xwe de dibêje dibê cana jî ez û gotinê digên hevdû bes ne bûye maniya xwe ya razanê a cinsî pê re yanî. Belê Mehmûd li vê derê em dixwazin hinekî mijarê biguherin ji ber giringiya wê jî rûpelekî tey di internetê di bi navê Hawar Kurd heye. Belê. Li gor agahiyê min jî hinek projeyên giring yanî we dabûn ber xwe yek ji wan bicihkirina kovara Hawarê ya Celadet di internetê de. Dixwazim ser vê rûpelê hinekî em rawestin û projeyê wenî nû di vê derbarê de çi hene? Rast ev di beriya du sala de ev bi rastî ew jî nerîna ku ez gihiştime yan jî tiştê ku hişt ez di hawarê de mijûl bibim min têkiliya min bi meheda gotê re hebû mesela gotê ji bo zimanê fêrbûna ziman li her welatekî Enstîtutek heye kesin tê de kar dikin ji bo fêrbûna zimanê Elmanî. Wextê ku em jî dibînin Celadet Bedirxan û Hawarê tişt mirov piçkî ji hevdû cida jî bike Celadet wekû kes jî heye wekû rewşenbîr û nivîskar û Hawar jî. Derxistina Hawarê bi tîpên latînî Vêna hişt ku ez mijûl bibim baş em bi latînî dinivîsin lê hetanî aneka ji ber kî gelek ji me gotina ku bi koya awa girover dinivîsin hinek jî bi a vekirî dinivîsin. Hinek ji me e jê cuda dikin hinek pê ve dikin. Heta aneka em negihane li ser masakê ku em ê çawa binivîsin. 70 sal di ser derbas bûye heta aneka geleka di ziman dikar kiriye. Gelek mirova di ziman dikar kiriye. Projê wê ji bo bicihkirina hewarekî ya ku derê di rûpelê internetê. Di internet de heyaneka me sê hejmar danîne ser. Destpêkê de wek ku hatibû nivîsandin tîpa kê bi qê hatibû guhertin. Di hejmara yekê de ya me daxil ser, di hejmara dudwa de me rabû hinek guhertin tê çêkirin. Mixabin karê wê ez bi tenê min destpêkê kek mêrvan alî min dikir. Ew jî xwendima xwendinî wana hene. Rabû hawar me xwest em bikin wekû pencerekî ku em karibin karê beriya 70 salî daxînin ber destê miletê xwe û ev kesê ku di ziman de mijûl dibin jî karibin vî zimanê hanê bi pêş dibin. Tu zanî teknîk yani tîpa şê û çê li ser kompîter wextê ku kompîterê me kurdî tine be em gelek aloziyan hundirê nivîsandinê dibînin. Ji ber vêna her wiha di pêşgotina hawarê de jî nivîsand ku em karibin vî zimanî bi pêş dibixînin. Ev mebesta destpê yanî armanca min ya serekî ku em mirov karibe hawarê deyne ser û hawarê bi pêş dibibe ji wan tiştê ku Celadet nivîsandine jê fêr bibin bi ser vi zêde bikin yani tiştên beriya 70 salî hebûn ana ew dem ne dema beriya 70 salî gerek nûjenî tê çê bibe. Lê wekî din projeyê got nav destê we de tiştek hene tiştên nû. Projeyê nû anka nav destê me de hene em radyo çê dikin ew jî her di riya hawarê wê bê belavkirin. Dest pê dibe aneka di hefteya pê de em weşanê xwe dest pê dikin. Di hundirê vê projeyê hawarê de jî em li bajarê me mektebekî me heye, bîrokî me heye. Navê bajar çi ye? Osnabrück bajarê me navîna Osnabrück li Almanya dimînin. Ziman ji bo zaroka heye. Nîgarkêşî reng ma reng li ba me hene ji bo xatirê zarok fêrî renga bibe. Lîsk hene wek min got ew keça Kurd Zînê ew bi xwe jî şano hînekê xelas nekiriye. Em dixwazin wekû grûpekî Kurdî ê zaroka ji bo şano çêkin. Bir şano roleke ya gelekî mezin di afirandinê de û di perwerdekirina biçûk û mezinan de dilîze. Ew gotina Napolyon ez guman dikim gelekî bi nav û deng ku şanokê bidim ez miletekî bidim te. Mixabin ez dibînim li bajarê min belkî salê neyê neyê du film sê filmê Kurdî hene tên pêşkêşkirin ji aliyê me de. Mixabin kesek nayê. Yani em ê çawa karibin miletê xwe bi aliyê çandê de bikişînin. Wextê ku ew nayê em ê herin cem. Yani anka va ez li vir dengê xwe bêje ez bang dikim ev banga hanê vekiriye. Kesê ku li bajarê Osnabrück xwe jî rûdinên kesitiya min jî nas dikin. Em karibin têkilîkê di navbera xwe û wêje û çanda hawîrdora xwe jî ava bikin. Yani wextê ku ez li bajarekî rûdinêm divê haya min ji bajêr jî hebe ka nivîskarê wê kî ne, hunermendê wê kî hene, çi tê de heye, çi tê tune ye. Ev tiştana gerek em jî ji xwe tiştê baş jê bibin û êne baş bera bimîne. Yani ez dixwazim vî tiştê hanê ana hemî diriye hawarê me wek dibêje li ser nivîsandî me tê de belav jî kiriye. Belê. Ez dikarim dawiya programê ku dibêje nemra faksê wana em deynin ser kesê bixwaze ji bo zarokê xwe bişîne yan kesê ku bixwaze ew xwe jî di şano de bilîze di planê me de Newroza sala 2003 de ku em şanokê li gorî wextê em dibînin 45 deqe belkî hebe em pêşkêş dikin. Ez bawer dikim jî edrês ya jî navnîşana Hewar Kurd diyar e yanî vê vê Hewar Kurd nuqte de Di riya wê re jî karin têkevin têkiliyê bi rûpelê te yê înternetê re ji wekî din jî em serketinê ji we re dixwazin di karê we de. Mixabin dema me jî nema. Zor spas dem zû xelas bû tiştin bêtir hebûn bi rastî min dixwest hinekî biçekê ronî bikim. Em hêvîdar in em carên din jî karibin hevdû bibînin û em li ser pirsgirêkên çanda kurdî bi giştî jî karibin bi firehî bisekinin. Gelek spas ji bo hatina te me. Spas ji te re jî spas ji bo temaşevanan. Temaşevanên hêja li vê derê em giyan dawiya bernameya xwe heta bernameyeke din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de.